Civîna ku ji nişka ve li bajarê Silêmanî ya Başûrê Kurdistanê hate lidarxistin ku Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdê li gel Serokê Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê YNKê Bafil Celal Talabanî û her wiha Qubat Talabanî civînek pêk anîn û piştî vê civînê jî vê carê hem Mazlûm Ebdî û hem jî Bafil Talabanî li gel vê carê Tom Barak hevdîtinek pêk anîn. Li gorî ku agahiyên ku di çapemeniyê de hatin parvekirin, hate gotin ku naveroka sereke ya civîna ku li gel Tom Barak pêk anînên xalên peymana 29 Çilê ya di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û her wiha hikûmeta demkî ya Şamê de ne û her wiha ji bo Tom Barak jî hatiye gotin ku di hinek mijaran de ev peymana 29 Çileyê bi awayeke Direngî birêve diçe ji bo vê yekê xal bi li ser xalên peymanê careke din nîqaş hatine kirin û şêwazê pêşketina vê peymanê jî guftugo hatiye kirin. Lê ne tenê ev mijara ku bi taybet têkildarî xalên peymana 29 çileyê hatiye nîqaşkirin gelek mijarên din yên ji bo ewlekariyê bi awayeke giştî di civînê de hatiye nîqaşkirin.